Navê min Hêvîn Mihemed e. Di sêrî de komkujiya ku li Cindirêsê hatiye çêkirin bi heqê wê zarokê ku di hundir Cindirêsê de em di sêrî de ji malbatê re sersaxiyê dixwazin û ji gelê Efrînê bi tevahî re û bi taybet ji gelê Cindirêsê re em sersaxiyê dixwazin. Tiştê ku hiro di Cindirêsê de hatiye çêkirin bi rastî tiştekî herî bi êş e. Gelê Cindirêsê Em hêvî dikin û hêviya me heye dibê ku nesekinin ji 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 bo vî zarokî mafê vî zarokî bixwazin û hêviya me ku ji gelê me heye ku ti carî li yanê derketina wan ku derketine nesekinin heqê vî zarokî bixwazin. Hîro em dibînin zarokê me tên qetilkirin, tên kuştin. Çi sûcê wî zarokî heye ku hîro di ti dinyayê de, di ti dînî de, di ti olî de ne tê qebîlkirin ku hîro zarok werin jerjêkirin. Mafê zaroka li ku ye, hiqûqil însan li ku ye, ê ku em dibên hiqûqil însan mafê zaroka diparêzin, hîro ku zarokekî bê sûc, bê sebeb were kuştin û di hundir bîrê de were yanê derxistin. Yanî hev tiştekî pir bê êş e. Em ji dayika wê re dibên serê te sax bê, em hemû giştî li pişt te ne, zarokê te zarokê me ne, ji ber ku êşa te êşa me ye jî. Em hîro wek gelê Efrînê Gulşehbe jiyan dikin, êşa wan jî êşa me ye, ji ber ku gelê Kurd li ku derê dibê, heger dema ku hîro tê qirkirin, hîro tê talankirin, hîro tên kuştin, êşa me giş dikaye. Hîro li zarokê wan e, siba li zarokê me ye. Zaten hev tişt gotina dayika wî ye. Em bi hêvî ne gelê me li ku derê dibê bila bisekinê li hundir, li dervayî welat, di hundir Efrînê de li Şehba, li giştî welat hîro li ser piya bin ji bo vê zarokî. Em heqê vî zarokî bistînin ji ber ku zarokê me hîro li pêş çavê me tên kuştin, tên qetilkirin. Lê em vî tiştî re ji ti carî dibên na. Em dibin ji mila kuştin tune bê, bila qetilkirin tune bê, bila aramî û aşîtî di nav gel de hebe. Ji ber ku êşa gel Êşa hemû gela ye. Hîro ku em dibînin di hundir Şehba de jî taban hev êşa tê çêkirin. Hîro dijmin bi her awayekî êrişî me dike, êrişî zarokên me dikin, êrişên mezinên me dikin, kal û pîrên me dikin. Lê em bi vî tiştî re ti carî dibên na. Wê mafê vê zarokî were standin û em carekî din ji sersaxiyê ji malbatê re dixwazin û em dibên hev dibin şehîdên me. Şehîd namirin, şehîd namirin, bijî biratiya gela. Hûrû vê bûyerê ji bo vê zarokê hatî çêkirin em şermezar dikin. Yanî ev jî heqîqeteke car bi car însanên me, sêvîlên me di hundir Efrînê de tên dagirkerin, tên kuştin, tên xetifkirin. Bi rastî cihê herî êş e. Em nizanin çima însanekî dixwaze Li ser erdê xwe jiyan bike bi xweş û baş ema dijmin tu cara nehêle. Her însanekî Kurd li hundir Efrînê de tê îşkencekirin. Em vê tiştî re em tu cara qebûl nakin. Bi rastî heger hiqûq li însan di hundir Efrînê de baş karê xwe dike ê li ser vê bûyerê baş bisekine. Ev cihê êşê ye tu cara em naxwazin car bi car Em bangewazî wê yanî hiqûq li însan bikin ema ev ciyekî însanî ye. Yanî zarokeke zarokeke çi çi heqê were jerjêkirin. Bi rastî ev karê DAIŞ'î ye ne karê însanê nî yanî em bibên we got we car bi car wextê we hat we got me Efrîn rizgar kir ji tiştên nebaşî ema me bi rastî ti tişt baş jî di hundir Efrînê de ne rojekê me bîst û ne me dît. Yanî sal bi sal vê vê êrîşina, sal bi sal vê kuştina ev ne dûr e salî çûnî nefs di vê mehê de dîsa çar kes hatin kuştin. Yanî çima vê tişta were çêkirin û çima vê dengê were kirin? Bi rastî em ê carekî din bibên em qebûl nakin. Wek gelê Efrîn di hundir Şehba de em jiyan dikin, em nikanin vê dengî bisekinin. Bi rastî cihê êşê ye. Em ê zate li hember vê tiştî jî bisekinin wek gel. Em ê bibên na ji dagirkeriyê re, na ji kuştinê re, na bi rastî di vir de jî hiqûqa tifil jî gerek têkeve tevgerê ji ber vê însanî, ji ber ku emrê xwe yanî çûçik e. Heq hiqûqa tifil jî li kêlek vê malbatê bisekinê û heqê vê Zarokî jî bibin tu cara vê dengî mesekinin. Navê min Fîdan e, ez jinek ji Efrînê me, koçberî Şehbabî me. Tiştî hatî serî malbatê Ehmed û heta nînoka em şermezar dikin wek dayik wek wek dayik wek miletê Efrînê gerek miletê me Efrînê destê xwe gî bi yek kin gî bi kêlek vê malbatê bisekine. Giştik ji heqî malbatê Ehmed heqî gênde bibin. Gerek gi bi dest bin, gi bi reh bin. Hûn Ehmed sibed em nizanin kî ye. Bi cûz birokê me bin, bi cûz bavê me bin. Miletê me Efrînê tê de hene ne tune ne. Em dixwazin min dewletê Tirk û dewletê neftewî li ser vê heq û hiqûqê miletê Efrînê de vanî tê qetilkirin. Vê tiflî bidûn sebeb, bidûn sûc, bidûn eye tişt hatî qetilkirin, hatî jarjêkirin. Vê vê ew ê hatî serî gênde yanê tiflike meloykoke çi kirî yanê ka çi ke ne sileh rakirî ne tiştik rakirî yanê hîn bi xwe tiflike berî e yanê xêr vê ew ê tînin serî vê qiçkî yanê seb zembê vê qiçkî çi ye çi kiribî yanê heta nînaka em dixwazin dewletê me yê netewî her dewletik her miletikî Efrîn her miletikî kurd ku derê dibê milo bibê milo rabin ser xwe ser piyê xwe bin milo rabin bi heqî vê vê qiçkî bixwazin vê molbetê bixwazin giştik kilek dayîkê Ehmed biskinin û em jî noka vi derê wek miletê Efrînê di hundir şehbed û di hundir kampê de em kilek dayîkên û em jî bi xwe wek dayîk em dibê xwedê sebrikê bidê.